Duaya deh salî ya xelka Duhokê ji bo dana deyna elektrîka mala xwe, kehreba mala xwe, keziyên xwe yên zêrîn weke ew dibêje bi 70,000 dînara firotîne. Bavê duayê nexweş e, nikare kar bike lewma malbata wê di nava hejariyekê de dijî. Wan deh meh in kirêya xaniyê xwe jî nedaye, xwedanê xanî jî Wan derdixe duayê bi fêdekariyeke mezin weke ew dibêje, keziya xwe daye da ku alîkariya mala xwe bike ya nexweş. Niha ew malbata han bêçare ye li benda alîkariya xêrxwazan e da ku ji vê jiyana zehmet rizgar bibe. Ew kiça deh sal ya berî çend rojan keziya xwe bi 70,000 dînaran firotî. Da qistekê karebê pê biden. Deyk bi hesreta caran ya lê dinêrît. Heyve ku 20 rojan mane bê kareb. Heta duayê keziya xwe firotiye ciwankariyekê. Dubare mal pê rohim bû. Hêşta dilê wê dîf keziya wê ra. Quran me kahreb nebû vê daxîşkird min nesax bûn ji ber hindê hema ez çûm ji nehemî tişta bavê min jî neşûl kir ber destê xwe ez jî çûm min pirçê xwe xisand min firot min heqê du kiriyê ewê diyê dan kahreb 70,000 a min firot. Pirçê te heta kîrê dirêj bû? Quran heta çûkê min fêr bû. Dilê te dîf ra? Erê wala. Hewiyê wan hene bes yê kevn. Bes muheb min çêneke. Erzaq ji te nîne. Nîne. Kirêdarin deh heyve kirê neday. Xudanê xanê heta serê heyvê moleta dayê. Bab karê firnê diket. Ew jî heta sibahî dihête derxistin. Ji ber nexweşiyên heyn. Sê tilê tu yê dikeftîne ber kûserî. Neşê çi karê dî biket. Çar kiç yê heyn. Biçîktirîna wan saleke û mezintirîna wan 12 sal e. Wallahî destpêkê hema daxwaziya min ji Xwedê ye. Piştî hikûmeta me Xwedan xêrker e. Hema daxwaziya me ew e yanî mira wekî dibêjim mirada min e. Xwedê wekîlê mirada min xurfek hebêt ez ji van kiriye xilas bûm. Xwedê wekîl ez neyşûlî me. Yanî evroka ez çûm min şûl kir evroka ez ketim destê min hemî sot kete tenîrê de ser'ama hate min. Xudanê şûlê dimayê ka şûlê xilas bûm gotem Ferîd bes sibeyî ji dê ey em neşê mesuliyete te rakin te ser'a hey. Kirêya xanî 180,000 dînar in. Hemî jiyara wan ev du jûre ne. Deykê gotî take tiştên nû hatiye di mala wan de. Ev ba tazînke bû. Ew jî xêrxwazekî abûyî nay. Yê dîtir hemî bi hêviya xelkî ve ne. Heyder Doskî Rûdaw, Duhok.